Qeza Amêdiyê û parêzgeha Dûkê bi giştî bajarê Dûkê yanî tozbarîneka çir rûy daye û ev e bi rastî karîgerî heye bi taybetî bo du corê nesaxiya nevê domdirêj êkî ji wan evêt ku hestiyarî hebîtin li boriyên hewa yanî hesasî ye. Hesasî hebîtin ev e divêtin gelek xwe parêzin yan divêt jûr ve bin muhawele bikin ne derkevin yan eger derkeftin masî bi kar bînin a ger hat û mesela nîşan jî derkeftin bên kurtî û bên tengî bû çêbî divê bi zûtirîn wext xwe bigihîne nexweşxana ka hewarhatinê wî bajêr yan wî bajêrkî ku tê de dijîn çunkî pêdivî wergirtina çareseriyê ne. Her wesa evên ku nexweşiya rebwê hey ew jî her wekî wan ew pitir jî divêtin xwe parêzin çunkî evên nexweşiya rebwê hey yanî her car wekî wekî noba yanî bênawa teng bîtin bê ku toz jî hebîtin vê car ger tiştekî dî hebîtin ya wa dê tundtir bît û dê pitir nîşan lê derkevin. Ev ca her nesaxiyek her kesekî ku berî niha yanî muşkîla çi rebû bî çi hesasî û hestiyariya boriyên hewayê hebîtin Vêtin gelek ji xwe hişyar bitin yanî mesela wextê derkevîte ser şûlekê cihekê derkevîtin maskê girêdetin û eger hat û nîşanek lê derkeft jî zûtirîn dem xwe bigihîn te hewaratinê çunkî eger hat û bêhna wê teng bît bîtin yanî îhtîmala jiyana xwe jî dest bidetin ji ber tozbarîneka sivik.